Parlamento 7 yıldır yapılmış. Daha da devam ediyor başka yerlerde. Heq nayê, divê güneş etkilemiş dike, güneş enerjisi ceyran divê etkilemiş ekin nade. Em di vira naxwazin çêbe, zûda va qedera du sala sê sala çêkirine. Heywancîlik zaten eraziyê me hemû hebû girtin me standin. Zaten heywancîlik miriye yêr tune. Ez xwe ji wir berim, kerem ke heywanê me heye berim cî tune biçêrim. Ancak dua dorê gund diçêrînim. Yalî temam girtine tu fayda wan negihişte me. Haqa eraziyê me boşina girtin. Valî jî qara yollarê zate girt. Ew ji wida tu fayda wan nagihişte me. Eskî beled kaymekam hebû Atif Çiçek em toplantî kirin. Birine toplantiyê de em gi tehdît kirin. Yani got kî we xeber de em ê mutlaka ve bavêjin hepsê me jî newirî û dengê xwe bikirana. Xwedê eraziyê me gişt hema em mane a ev hekwa maye. A heywanê me ji birçiye sivê hetê wir li ser van kevra dibim tînin başka yêra me ji tune ne. Em lê memnûn nînin. Tu fayda wê ji nagêje me. Qe nebe em wê çûm li fayda gundikî re çêbiya veya xuta me re taziye evêkî çêkira veya xuta camî nebir ne kö odasiyê filan tişta çêkira ew ji baş bû. Feqet tişta çê nekiriye. Tu fayda wê ji me re çê nekiriye heywancîga me ji kuştiye. Aha qarşî binêrin qarşî wira çiftlik heye dewar tê de heye. Xwedê mêrik ma hatiye meha mayîsê jî heywanê xwe nikare derxe çimkî yêr nemaye. Walî diçin güvenlik berê me didin vir de qulûz dikin. Em vir de têne vîya lê bi sefer bekçiyê şantiyê berî me dide divê walî heywanê xwe neynin em ne huner em e hevka mane. Xwedê em heywanê me tu berê vira nêzîngî 2000 3000 pez diçêriyo. Bi tûr gundî re em hebû nêzîngî 100 malê geçima me ser heywancilik de na heywan jî miriye em jî mirine yanî cihê heywanê me biçêre tune ne. Yani em perişan in açıkçası. Çünkü eraziyê me giş me stand û tu fayda jî nedana me. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. A sewê em mecbûr in em heçî heywanê me gelek bû pezê min nêzîngî sed divî hebû min giş firotiye maye 20 30 livek. Ew jî ancak wellahê şeş serî kulfe dinêr. Heywana xwe ya ji şûnda rêjberiyê dikim. Yani nema eraziyê me nema. Ka Xwedê sona me ji xêr ke. Tapiyê me hene. Gunda xwe de jî hene tapiyê erazî hene wê wê zeviyê me hene. Qet heq nayê divê güneş etkilemiş dike. Güneş enerjisi ceyran divê etkilemiş ekin nade. Wextê divê ekin nade heq nayê ranake. Em jî nikarin zate zêde quweta me tune ne. Em nikarin rakin. Memnun deseniz memnun değiliz. Niye memnun değiliz? Biz eskiden çiftçilik yapıyorduk. Yani hayvancılık vardı. Öldü yani yapamıyoruz. Çünkü artık oranın havası falan hayvanlar otlayamıyoruz. Yer kalmadı. Gidecek yerimiz kalmadı. Şu anda 150 200 250 haneye yakın evimiz var. Sayarsanız ya bir ya iki tanesi hayvan yetiştiriyor. O da içeride yetiştiriyor olduğu halde. Yani biz köy olarak hepimiz mağduruz. Şu anda hiçbir bizim gelirimiz yani %40'ı %50'si çiftçilikten, hayvancılıktan gelir, tarımdan gelir. Burada şu anda hayvan yok. Hatta biz geçen bir itiraz daha bizim muhtarımız Erol Demir itiraz etti. Dün reddi geldi kendisine. Yani artık bir şeyler yapıyorlar. Artık birilerini bağlıyorlar. Bir şekilde bağlıyorlar yani. Ne kadar gitsek itirazımızı da etsek biz pek şey olmuyor. Genel olarak köylü olarak biz hepimiz mağduruz.